Silav roj baş, hevan no çen nûçe hene me amade kirine lê nûçeyê herî girîng tevlîbûna Mazlûm Abdî İlham Ehmed Nêçîrvan Barzanî ya Konferansa Ewlehiyê ya Münihê ye. Ev çi îfade dike ji bo Rojavayê Kurdistanê? Ji bo Başûrê Kurdistanê em dizanin beriya niha Nêçîrvan Barzanî pir cara tevlîbiye. Mesele tune di, mesela statûyê de lê Rojavayê Kurdistanê cara yekeme tevlî konferansekî wisa mezin an navnetewî dibe. Hem jî Konferansa Ewlehiyê ya Münihê pir dewlet tevlî dibin. Niha nûçiya divî werî de ez ê ji we re pêşkêş bikim. Dîmen jî hatine. Dîmenên Mazlûm Abdî İlham Ehmed Nêçîrvan Barzanî eger werin bikevin ajansa ez ê bi kêfxweşî bi we re parve bikim. Anha dîmen hene lê pêşî ez nûçe ji we re pêşkêş bikim. Paşê em hêdî hêdî dakevin nava meselê. Hevan no niha Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Abdî bi tevê İlham Ehmed Wezîra Karê Derve ya Rojavayê Kurdistanê ye. Êdî wisa ye tevlî Konferansa Ewlehiyê ya Münihê bûn. Mazlûm Abdî wê li konferansê li gel Wezîrê Karê Derve ê Sûriyê Esad Şeybanî re jî bicive. Konferansa Münihê wekî mezintirîn forûma parastina ya cîhanê tê naskirin. Wê îro dest pê bike. Heta 15 Sibatê bidome. Yani sibê du sibê jî wê bidome. Mazlûm Abdî Şeybanî ew ê çi biaxivin? Bi awayên cuda ew hatine dawet kirin. Yani li ser navê Sûriyê Şeybanî, li ser navê Rojavayê Kurdistanê jî Mazlûm Abdî İlham Ehmed tevlî bûne. Vaya gav bi gav ber bê naskirina statûyê ve jî dikare biçe. Em nabêjin sedî sed lê mümkün e ku Rojavayê Kurdistanê were naskirin wekî heremeke wekî Başûrê Kurdistanê bêjin. Heremeke federe ya Sûriyê mümkün e çê bibe. Niha ev konferansa ewlehiyê çima mühîm e? Pir serokên cîhanê tên tevlî dibin. İmkanê Mazlûm Abdî İlham Ehmed çê dibe bi wan re hevdîtin çê bike. Nêçîrvan Barzanî li wê derê ye. Ew ê tecrübeyên xwe li wê derê nîşan bide. Ew ê dostaniya xwe ya bi serokên dewletan re bixe dewrê. Ew ê bi Mazlûm Abdî bi wan bide naskirin. İlham Ehmed elbet. Niha Mazlûm Abdî û Esad Şeybanî bi awayên cuda ji bo konferansê hatine vexwendin. Lêbelê li gorî agahiyan her du alî wê di beşekî konferansê de werin cem hev. Ev hevdîtin piştî wê yekêtê ku qesedê û hikûmeta Veguhezya Sûriyê 29 çile peymanekî imzê kiribûn. Konferansa Münihê li cîhanê wekî yek ji girîngtirîn konferansên ewlehiyê tê dîtin. Yani sekûrîtê, ewlehiya cîhanê, ewlehiya Ewropayê, rojhilata navîn. Di wê konferansê de serok berpirsên welatan dicivin, li ser mijarên hestiyarî yên parastina cîhanê didin, distînin, nîqaşan birêve dibin. Îsal ev konferans wê di navbera 13-15 Sibatê de birêve biçe. Konferansa Ewlehiya ya Münihê ya li Almanyayê bi beşdariya pêncî serokan, bi serokwezîr û berpirsên 105 dewletan dest pê dike. Pêncî serokên dewletan hatine tevlîbûne Wezîrê Karê Parastinê. Wezîrê Parastinê ê dewletan li wê derê ne. Yani ji cîhanê berpirsên 105 dewletan hatine tevlîbûne. Rojavayê Kurdistanê yek ji wan e. Em hêvî dikin anha du Kurdistan tevlîbûne. Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê. Hevan no. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî jî di nava beşdaran de ye. Niha hatiye plankirin ku Nêçîrvan Barzanî wê sê rojên konferansê di wan sê rojan de bi gelek berpirsên cîhanê re hevdîtin çê bike. Ew ê li ser mijarên germ, pêngavên ev meseleyên li Kurdistanê, yani Kurdistan çawa dikare di aştiya cîhanê de cih bigire. Ew ê nîqaşan birêve bibin. Konferansa herî girîng ya ewlehiyê ya cîhanê raporekî jî belav kiriye. Di rapora xwe ya nû ya salane de fotoğrafekî tarî tijî metirsî ji bo siberoja cîhanê xêz kiriye. Siyaseta Trump ser û bin kiriye. Bi dijwarî rexne dike. Ez ji we re bêjim ya rapora ku di dereqê vê konferansê de hatiye amêdekirin tamamen dijberiya siyaseta Donald Trump dike. Li rojhilata navîn bi taybetî. Ukrayna, Gaza, li hember Çînê. Binêrin ez çend hevokan ji we re bixwînim di vê raporê de. Di raporê de eşkere tê gotin ku siyaseta derva ya îdareya duyem ya Donald Trump ji reformê guheriyê bûye siyaseta topa wêran ker. Yani tamamen cîhanê wêran dike, berê xwe dide meseleyên aborî, aştiyê nafikre. Di vê siyasetê de dezgehên navnetewî
hevpeymani yasayên cîhanî ne têne paşguh kirin, bi qestî têne lawas kirin û wêran kirin. Siyaseta Donald Trump wekî hêzeke bazirgan tevdigere. Tenê li du berjewendiyên kurtedemî û peymanên dualî ye. Beşa taybet ya Avrupa ya da raporê de bi sernavê pirsgirêkên veqetînê hatiye nivîsandin. Yani Avrupa dikare ji Amerîkayê jî cihê bibe, welatên Ewropayê dikarin ji cihê jî cihê bibin. Yani aniha pirsgirêkekî ciddî nava welatên Ewropayê de heye. Donald Trump jî bi vê siyaseta xwe ya li Ukrayna hinekî welatên Ewropî xist qefikê, xwest hinekî wan lawaz bike ji bo ku bandora xwe a li ser wan zêdetir bike. Rapor şiyarî dide ku sîwana ewlehiyê ya Amerîkayê ya li ser Ewropayê êdî nemaye. Li ser Ukraynayê tê gotin ku piştgiriya Amerîkayê bawekî berbiçav kêm bûye. Di beşa aboriyê de rapor qal dike ku siyaseta Trump bi sepandina bacên gümrûkê yên ji sedî 15 heta ji sedî 5 li ser piraniya welatên cîhanê, ev jî bûye sedema aloziya aborî û bihabûna li seranserê cîhanê. Beriya niha hevan Ewropa hinek xwewekê Amerîka didît di nava NATOyê de, di meseleyên cîhanê de. Amerîka bi destê Trump siyasetekî wisa meşand mîna ku bibêje ez nebim hûn tune ne. Anî ser de hin mesele baş jî siyaseta ekonomîk ya Amerîkayê pir tişt biha kirine li seranserê cîhanê. Siyaseta Amerîka ya li herêmê ji demokrasiyê ji mafê mirovan êdî guher ye, bûye peymanên bazirganiyê. Li şûna çareseriya bingehîn peymanên bazirganiyê derdixe pêş. Biryara îdareya Trump ya ji bo birîn û kêmkirina bütçeyên rêxistinê navnetewî, ajansên netewên yekbûyî, darbeyekê giran li sektora mirovî ya li rojata navîn xistiye. Yani Donald Trump biryar daye bütçeya rêxistinên navnetewî ku alîkariya aştiyê dikin, însanî dikin, eskerî dikin li rojata navîn û cîhanê, Donald Trump dema ku bütçe kêm kiriye, êdî kaos derketiye. Yani ev jî sektora mirovî ya li rojata navîn xistiye nava zehmetiye. A rapor balê dikişîne ser wêyekê ku krîza mirovî ya li Yemenê, li Sûriyê, Xezayê ji ber nebûna çavkaniyên ekonomîk kûrtir bîye. Yani sebeb dîsa têdigere tere cem Trump ku pere nedaye. A rapor dibêje baweriya bi Amerîkayê ya wekî navbenkar li herêmê bi temamî kêm bîye. Vekişîna Amerîka ya ji gelek rêxistinên navnetewî, siyaseta Donald Trump ya paşguhkirina yasayan, yani li gorî hişê xwe tevdigere, wisa kiriye welatên herêmê wekî Erebistana Siûdî, wekî welatên Kendavê li du hevpeymanên nû bigerin, peywendiyên xwe yên jûr be jûr bi welatên din ên cîhanê re çêbikin, nêzîkbûna bi Çînê re jî di nava vê meselê de ye. Dîsa siyaseta Trump tê rexnêkirin yani. Rapora ewlehiyê ya Münihê ya sala 2026 hişyariyê dide ku cîhana me ber bi serdemeke bê yasa ve gavan davêje. Ku têde yên xurt biryarê didin, yên lawaz jî yê zayıf jî dibin qurbanî. Tespîtên raporê bi vî şiklî ne, yani ez dibêjim mühîm e, gelekî giring e. Ev dîmenên nû hatine ji Münihê, ez hema bînim ser ekranê, ev mesela Yekîtiya Ewropayê du hebû me ji were pêşkêş kir. Parlamentoya Ewropayê biryarnameya di derbarê Rojavayê Kurdistanê de erê kir, derbas bû, lê çiqas bi tesîr e. Dewleta Tirkiye çiqas dixe zorê, em dikarin bi du gotina basa vê yekê bikin, paşê em derbas bibin. Ev dîmenên nû ne hûn dibînin li ser ekranê, Rezdar Nêçîrvan Barzanî niha dikeve avahiyê ku lê konferans pêkite. Ez di wê qenaetê de me ku ew İlham Ehmed û Mazlûm Abdî bi hev re bi serokên dewletan re hevdîtinan pêk bînin di mesela Kurd de. Êdî dosya Kurdistanê bûye yek hevan. Ev civîna navnetewî cara yekem e Rojavayê Kurdistanê tevlî dibe. Li ser navê Başûrê Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî pir caran hatiye tevlî bîye. Her sal tê çêkirin. Tu zû da ye konferansa ye, konferansa ewlehiyê ye. Mühîm e. Çima Rojavayê Kurdistanê hatiye vexwendin? Em ji xwe re hêvî dikin, em dibêjin hêvî dikin
gav bi gav ber bi naskirina statûyê ve biçe. Hêviyê me bibe rastîn xweş e. Bi vî şeklî hevanna Parlamentoya Ewropayê çima ji Tirkiye nexwest ji herêmên dagirkerî derkeve. Wekî Serêkaniyê, Efrîn, Girêspî. Gelo hebatên me yên dîplomatîk yên Kurdan gelekî kêm in. Gelo me nekarî em parlamenterên Ewropayê îxna bikin ku ji bo vê xalî jî bixe navê. Çima em zorê nadin ser welatên Ewropayê ji bo ku ew jî zextê li Tirkiye bikin ji bo vekişînê. Gelo Ewropa qayîl e Tirkiye li van herêma bimîne. Çima rewşekî bi vî şeklî heye? Ez dibêjim qey kêmasiya me ye. Me dikarîbû zextê lê bikira. Ev alîkariya mirovî ya ji bo Rojavayê Kurdistanê zexta li ser Şamê ji bo ku komkujî çêneke li ser Kurdan têra me nake hevanno. Parlamentoya Ewropayê doh di biryarnameya xwe di derbera Rojavayê Kurdistanê de bang li dewleta Tirkiye kir ku îhtîmala çareseriyê nexe xeteriyê. Daxwaz kir ku korîdoreke mirovî ji bo Rojavayê Kurdistanê veke yan jî rê bide ku were vekirin mafê Kurdan li gorî destûrê werin misogerkirin. Ev ê li Rojavayê Kurdistanê ye. Parlamentoya Ewropayê pêşnûmeya biryarê ya berfireh ya di derheqê rewşa Rojavayê Kurdistanê de li Strasbourgê qebûl kir. 515 parlamenter tevlî dengdanê bûn, 363 parlamenteran dengê êrê bikaranîn, 71 parlamenteran gotin na, 83 parlamenter jî bê alîman. Hukmê vê biryarnamê çi qas heye di pratîkî de pir tune ye. Pir tune ye. Tenê dikare weke kevnoşopiyekê bicih bibe di nava siyaseta Ewropayê de. Yani sibê du sibe welatên Ewropayê alîkarî bidin Şamê mirov dikare van qanûna bide pêşiya wan bibêje binêrin we zemanê xwe de biryar dabû heta ku ewlehkariya Kurdan misoger nebe hûn nikarin alîkariya siyasî yan jî alîkariya maddî bidin Şamê. Yani destê siyaseta Kurd xurt dike. Tabii eger ew siyaseta ku ez dibêjim li Ewropayê hebe. Yani siyaseta Kurdan ya Ewropayê ji vir û pêve belkî jî erê ew ê ji bo garantîkirina mafê Kurdan be di destûra bingehîn ya Sûriyê de. Mijarekî din heye em biçin Kobanî eger ji Münihê dîmen werin ez ê bi we re parve bikim. Ez bawer dikim ew ê werin. Di nava bernameyê de dîmen tên. Em vêya jî dayîne ser ekranê. Yani konferansa ewlehiyê ya Münihê siyaseta Donald Trump sir û bin kir, rex nekir. Em biçin Kobanî li wê derê rewşeke nû heye hevanno. Dîmen jî hene ji Kobanî. Niha rewşa tenduristî a miletê me Kobanî pir di zorê de ye. Nexweşxane naxebitin. Dibistan naxebitin. Ka em pêşî li vê ew ê godar kin li vê hevpeyvîna ku bi doktorekî re hatiye kirin berpirsê nexweşxaneyê ne em lê godar kin paşî di derbarê vê de ez ê agahî bidim we. سیزدی مهی ددیا 2026 زیده 25 روزنه کوبانی دول پیشگیری جالی حکومت و گوهیز دا تشتک در باسی کوبانی ناوه حالی طبی دا درمان معدات طبیه تشتک در باسی کوبانی نبو آف زیده 25 روزنه جی قطه جدای درمانی هانی منظمات در باسی فرکری درمان نکتی کوبانی ولا حبک ام سپاسی دکن منظمه IMC MDM خاچا سور گل می باکور آلیکاری مکرن به قسمک درمان لی همان نه تیری باجیر ناکه جبر هجمار نخواشا پر زیده بی موسم نخواشی گریپ و انفلوانزای و جدا یویجی کوچبر هاتی باجیر مراکز ایوا ایهانه کد هندر باجیر دا چه بویی درمانی هاتی تیر اقسام کامل ناکه درمان پر که مایی خوشی هیا جدای ویجی پر مستشفی میجی هنه نه مدعوم شتم منظمات درمان جویان راناتی حالی بشی جنادا نخوشی نه هنه لو در که جمع علاج نابن او ناجی مجبوره بری خواب حلب و شامدن بینی وقت کانسر درمانی لشمانی اجمرا نه نج حالی تم منظمات نه نجی حکومت سوریه دا امجی قطن درمانی
التهاب كبد او يجي جمع كوك قطة هولي عملياتا هولي درماني نركود اموایدا پر آستانگی دبینن و درمانی کرونیک دیزیز ای نقاشی مزمن حالی ضغطه شکر پر آستانگی و کمایی با مه جبر ام نکن بن وی باری در رابن جدا یوایه آوا قطع 25 روزنه لسر کوبانی آوی ملت ود خویش گیش بیرایه او آواجی هیچ نه حالك با ما تشابه حال اسهالات والتهاب معوي يعني تسمم مائي زيدا يدحزر حاله حتى انهاب ما قلبت في روشة طاليدا بيانات مستشفى ومراكز إيوادا پر بلابية امجي نكو انا بن في باري دا كافنج بركو دول بيچ دور كوباني حبك درمان دربا سيفر نابه مگو جدای ایهانی که منظمه دربا سوه درکه کرن ام بهیوینه که ری وبن و درمان دربا سیور به حالی جهاز آده جهاز مجی تنانه ای هایجی خرابونه بین جهاز قوسی طبق محوری رنین مغناطیسی و جدا یویجی کربات تدی فتره که قطبو کربات قطبو سر میتورا جهاز مایجی خرابون ام نکن انها و جهازایش چه بکن نه ای قوسی نه ای اشعه بسيطه هەوان دەفێکی ئەس هەمە نوچێت دەربارەی کۆبانی دەژوارە بێژم نەها mesele giran e li Kobanê rewş giran e lê ev ya ku me godar kir destiya tenduristiya Kobanê ye bi daxuyaniyekê ji ber dorpêç û belavbûna nexweşî heta niha 2000 kes jarî bûne derman jî li ber tunêbûnê ye divê naberê de em zanin karwanekî dermanan ji Bakurê Kurdistanê derbasî Kobanê bûye ama li ser kîjan rêyê de Hevserokê Destiya Tenduristiya Kobanê Ehmed Mehmûd da zanîn ku 700 karton derman ji Bakurê Kurdistanê gihîştine bajêr. Lê te qes kir ku hîn jî pêdiviya Kobanê ya zêde bi derman û pêdiviyên bijîşkî heye. Li gorî daxuyaniyên Hevserokê Destiya Tenduristiya rewşa nexweşiyan nexweşxaneyan di asta herî xirab de ye. Bi van xalên li jêr balk şandiye ser pirsgirêkan. Binêrin krîza cih yani mesele cih de jî problem heye di nava nexweşxaneyên Kobanî de tu textekî zêde ji bo wergirtina nexweşan nemaye hêjmara nexweşan pir zêde ye niha nêzîkî 2000 nexweş di nexweşxaneyên bajêr de di bin çavdêriya bijîşkan doktoran de ne pêdiviya me heye bi derman tevê gihîştina mîxtarekî dermanan jî hîn jî li bajêr kêmasiyekî mezin heye ya derman ne tenê derman doktor jî kêmin Rewşa tenduristî û mirovî ya li Kobanî gihîştiya qonaxekî pir xeter me tirsîdar tevê rêkeftina navbera Şam û Qesedê ya ji bo rawestandina şer jî ev çeteyên girêdayî dewleta Tirkiye çeteyên girêdayî Şamê 25 rojin herem dorpêç kiriye ji gundên Kurda jî dernakevin xizmetguzariyên sereke weke av elektrîk sotemenî anha qut kirine rewşekî bi vî şiklî heye tiştekî dî jî li Kobanî hevanno heftê û 2000 xwendekar anha ji perwerdê bêparin yani ew dengê zengilê dibistanan ê Kobanî nayê bihîstin 4100 mamoste ji karê xwe dûr ketine rewşekî pir xirab heye anha li Kobanî ya ji xwe li herêmê 572 dibistan hatine girtin zêdetirê 7000 xwendekar anha ji mektebê xwe dûr ketine li ciyekî yani xwendin wextê bisekine mekteb wextê bisekine jiyan disekine rewşa Kobanî ev e ka em binirin nûçeyên deqeyên dawî tên ev jî dîmenên nûne hûn dibînin li ser ekranê ev dîmenên dîsa dîmenên Nêçîrvan Barzanî ên li Kölnê ne Adam kes nemêde tamam kanka spas.
Yani hevanno di van rojên dawî de hem li Kongre Amerîkayê hem li Ewropayê hem li Portekîzê li gelek welatên cîhanê mesela Rojavayê Kurdistanê tê nîqaşkirin lê bi giranî ne mesela statûyê ye. Bi giranî meseleyên mirovî ne. Yani şiddeta li ser Kurdan bisekine. Yani ev jî têra me nake. Yani em hêjî qebûl nakin çawa em ketine wê halê ku gunehê dünya bime were. Yani em ne normal ne wisa bû. Normal em bi hêz bûn, me Daîş têk biribûn, em hevalbendê koalîsyona navnetewî ya dijî Daîşê bûn. Ji nişkava em kete rewşekê wisa û xelk gunê xwe metîne, xelk konferansan çê dike dibêjin êrişê Kurdan hekin. Yani rewşa em tê dan ne wisa ye. Diviya bû ne wisa biya. Evan ez biçim amadekariyan bikim eger di derbarê vê konferansa li Münihê de ez dibêjim qey wê tiştên nû werin hem dîmen werin û hem jî encama hin civînên ku li wê derê hatine kirin encama civînan jî wê were. Konseya Ewlehiyê ya Netewên Yekbî îro li ser Sûriyê dicive ev jî tiştekî dine. Mijara sereke rêkeftina dîrokî ya di navbera Qesedê û hikûmeta demkî ya Sûriyê de ye. Li gorî ew jî biryarname ka em binêrin ew ê çi nîqaş bike hê nediyar e. Encama vê konferansê jî em ê ji we re ragihînin. Hele bila li hev bicivin, hele bila hinekî guftûgû bikin ka em binêrin wê çawa be. Ez xatir ji we dixwazim hevanno. Silav dem baş.